Ji bo tevahiya gel û bînerê xwe dibêjin Rojbaş. Bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşiberî ve ne. Di xeleka xwe ya îro de balê dikişînin li ser du mijaran. Yekemîn mijara me girêdayî sporê ye lê taybet spora goga desta ye. Tîma Serdem îro bûye mêvanê bernameya Rojbaş Kurdistan. Mijara me yî duyemîn jî girêdayî helbestvaniyê ye. Helbestvanekî navdar ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Hesekê bûye mêvanê stûdya me. Bi mijara xwe yekemîn em dest pê dikin, bêtir li ser vê tîma hanê agahiyan nas dikin. Nas dikin ev tîm ji kengî de hatiye avakirin, kar û xebatekî çawa dike, tevlî maçên çawa dibe, heta çi astê bitûle û destkeftiyên pir mezin di riya xebatê xwe de stendine. Em destpêkê mêvanê xwe nas dikin, pêre pêre jî bersiva hemû mijarê xwe jî didin nirxandin. Mêvanê me yê destpêkê Mamoste Xelîl Ehmed e, tu bi xwe jî rahînerê Goga Desta ye. Ya tîma serdem ji bo te dibêjim roj baş. Ya ehla û sehla roj baş. Çawê roja te çi ye? Elhemdulillah tu sax bim kêfxweş im. Em hazir bûne vî bernamecê xweş. Em hazir in nebê çi pirsê we hebe em hazir in inşallah. Gelekî spas. Ji xwe mêvana me duyemîn jî meha Şêx Temê ye. Tu bi xwe jî lîstikvana Goga Desta ya tîma serdem e. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş ji bo we û ji bo hemî temaşevanê Stêrk TV. Tu çawê roja te çi ye? Baş im gelek spas. Gelekî Spas dikin. Mamoste em destpêkê ji me dest pê dikin. Destpêkê bi giştî nirxandin ji bona vê spora hanê. Heger tu bide nirxandin ji destpêka avakirina wê tu bi xwe jî niha rahêner e, muderib e. Jinan dide perwerdekirin, dibe ku di nava xebatê xwe xorta jî, zaroka jî dide perwerdekirin. Wekî destpêk bi giştî nirxandin ji me re tiştekî bêje kerem bike. Bi rastî destpêka şoreşê Ez taban ez laibê Tayra me. Destpêka wê destpêka şoreşê riyada tune bû bi rastî. Riyada jinê xastin tişkî besît hebû, ferîqak hebû. Mikawan bû hinek hinek keça. Min da bala xwe ino ev keçana yanî divê ferîqe tîmek ji wan çêbibe. Û ez jî kêfa min ji gelkî ji vê lîskê re tê. Hêdî hêdî sala Amûdê me vala kir û destpêkê ez ji hevjina xwe bilişîm, ji ji keçê keçê hara xwe bilişîn. Hevjîna te jî lîstikvan e. Lîstikvan ew jî laba Taîrayê. Hêdî hêdî bi rastî destpêkê di hebeke astengî hebû. Ino jin û lîska Taîra û çilo te dî adat û teqalîd. Hêdî hêdî bilişîn me ava kir ev ferîqa hanê, ev tîma hanê. Sala ewil zehmetî hebû ji ber tevî mujteme teqebul cem tune bûn û çilo jin her xasten jina ag zarokê wê hebiya a meselen keçik çilo ji mal derkev her sporê bike gelek astengî hebû. Hêdî hêdî pêşketin çêbû. Me ev tîma hanê ava kir. Sala 2015 me tîmek li vir ava kir. Em çûn me şarikan ser mistewa Sûrî. Bi rastî me netaic nanî ji ber destpêka me bû. Sala 2016 2017 me şarikan em a duyemîn ser Sûrî derketin. Bi rastî her em vedgeriyan edet pir dibû. Lebat pir dibû. Hejmar pirtir dibû. Alemê teqebul kir, ahaliya teqebul kir ino tişkî paqij e. Dûrî dûrî gelek tişta dirin ev ev keçana. 2018 de em keçikê me ewel ser Sûrî derketin. Di taban bi navê Nadiya Amrî me dişarikan. 2018 de Nadiya Serdem hat avakirin. Em tevî bûn û heta roja îro em tevî wê ne. Bi rastî gelek alîkarî me kir ji alî ji heme alî di yanî. Heme tişt me re tişt tiştkî em minandin ke îdara û lebat û me te me berdewan kir. Sala 2019 de me çû şarikan em ehelîn dereca mumtaz ke Nadiya Amûdê û ser vê sîstema hanê her sal bi sal em çû me şarikan taban tîma me keçên biçûk hene jê tên şiblat û ji wan naşîat hepkî ciwan in û seyîdat hene ev ê bi emir mezin. Ev eded teqrîben hertimî digê sed jinî derbasî salê dibin tewqîtê wan hene. Tewqîta destpêkê beraem in, keçikê biçûçik in, piştî wê naşîat in, ciwan in û piştî wê seyîdat in. Tedrîbatê me li salê dibin sebtê û duşemê û çarşemê. Kenadiya serdem yanî. Ana dixwaze terxîs bike dewriya Sûrî de bi navê Serdem û em bi hêvînê inu ev tişt bigihê dawî û navê Nadiya Serdem bimesilînin ser mistewa Sûrî û ser mistewa Duwelî jî inşallah. Belê em jî di wê hêvîdarê de ne. Em ê herin cimeha jî hinekî ser te nas bikin. Rastî yanî tiştekî balkêş e ku jin ji Rojavayê Kurdistanê ji kevintirîn mesela ev çend sal e mamoste behsê dike yê ne salek û ne di du û ne sisê ye pir sal in ku jin xebatekî wisa di sporê de dike. Ti bi xwe mînak ti ji kengî de tevrî bûye, ji kîjan salê de bû, xebatekî çawa bû, sporekî çawa bû? Belê ana êm jî ez ji 2015 di ji bîdayetê de ez bi Kapten Xelîl re bûm. Ez wê çaxê navê tîma me Ciwanên Amûdê bû. Destpêka me ez li medresê elimîm. Yanî em tilabê sefê 80 bûn em dadiketin bahê û wilo me dilîst, istazê me dilîstin. Carkê di dua wilo min tipê lîst min dît yanî ez mutemekin im. Yanî lîskek xweş e wilo. Ez belişî mîcal bahê bilîzim, bi muderib re. Piştî wê min Ez tevlî tîmê bûm. Ez çûm bi Kapten Xelîl wan re, ez tevlî keçika bûm û wê çaxê jî ez teqrîba salekê ez mam min lîst. Ez min terk kir ji bo xwendina xwe. Min xwendina xwe xelas kir û ez dûra dîs vegiriyam lîskê. Yanî ev emreke teqrîben em bi hev re ne û em dilîzin û elhemdullah heta ana elhemdullah. Belê. Mesela ji 2015 heta 2025 derdora 10 sala ye. Ti xebatê yê sporê dike. Bi çaxê temenê te çi qeyse bû? Ez biçûk bûm sefa 80 yanî 80 niha wan çaxa bûm. Ez biçûk bûm. Wê hebû ji ber ku mesela hîn tu bi xwe biçûk bû. Bi rastî na. Yanî mejiyê merov vala ye ez min kêf dikir ez diçûm ez dideribîm û ez dihatim malê û min dixwend û wilo. Yanî ew zehmetiyê me bîdayeta tu dilîze wilo tu dixwaz tu pêş keve. Zehmetiyê me hew ew bûn yanî ez çilo bihawilîm bitewirim ez çilo mistewa xwe bilindtir bikim. Yana jê pê wê çaxê tu zehmetî tune bû. Belê. Mamoste te behsê kir te got niha hejmarekî gelekî mezin sed jin ku meselen ji biçûk û ciwan û ê hekî bi temenê xwe baş hejmarekî baş e. Mesela sed jin gelekî baş e ku di riya sporê de hem xewn û xeyalê xwe bi ser dixînin hem jî li kêleka wê dema ku tevlî wan maçên mezin dibe temsîla xwe dike nûnertiya xwe wekî jinekî Kurd û jinekî Ereb û jinekî ji pêkhateyên ku li ser xaka Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin nûnertiya wê yekê dike. Ez wê bipirsim ev rengerengbûyîna hanê di tîmê de peyda dibe ku meselen ji geleke pêkhateyan Kurd e, Ereb e, Suryan e tê de hene? Hinek Amûdê ez dixwazim xalekê bêjim û ez dixwazim dengê xwe bigînim yanî kesê êg li ser yekîtiya werzişê disekinin jî ino riyada a taîra a goga desta li Amûdê tenê yanî berê Rimêlanê hebû berê li Qamişlo hebû Ferîqa Suryana ana heye li Hewiyet Mar Yeqûb Bi rastî li cem me di keçin ereb hene bi mer dilîzin. Ana di nadiya serdem de heye. Bes riyada a goga desta li Amûdê tenê bi rastî. Yanî 4-5 tîm in giş Amûdê ne. Belê sedem çi ye? Sedem ku mesela Sedem yekitiya werzişê ino li ser vî tiştî gelekî me wê çaxê min wan rexne kir. Min got ino bikin ino her bajarek divê Tîmek tayra hebe te nas kir ji bo ev lîskanê pêş keve. Yanî ana li Hesekê ke bajarekî mezin e tîm lê tune ye. Qamişlo bajarek mezin e tîm lê tune ji xirî a Suryana îhtîmam pê tune ye. Dema dawî heta 2015 jî tîma a futbolê tune bû. Vê dawiyê futbol çêbû Yekîtiya Werzişê em bêjin Îmkaniyetê xwe giş xistin futbolê de. Dewriyatê wan çêdibin, salê sê çar dewrî çêdibin. Taîra tenê nû salê heta salê dewrîk tenê çêdibe. Ev jî ev jî dihêle inu riyada a goga desta taban wek wek ana mamoste Maha got inu em tenê mane. Em tenê mane û em cê vê lîskê naqerin inşaallah. Û em taban lebatê me temsîla muntexebê Sûrî dikin û çûn çûn iltîhaq bûn muesker taban. Hez ne wafqand ino bes vegeriyan elhemdulillah bes îstîfadak baş jê kirin ino va em em hene keçê Kurd em hene te nas kir û bajarkî biçûk wek Amûdê te nas kir tîmek xurt tê de heye em muşareke dikin û em hertimî dewriya mumtaz in elhemdulillah bes wek min ji te got ji ber dewriyat vir çênabin pêşketin çênabe. Rast e. Gava dewriyat çêbibe pêşketin çêbibe. Pêşketin ebeden çênabe. Ca me hîfa ser vî lîskê kiriye. Em bi hêvîne ino Yekîtiya Werzişê dewriyata pir bike. Her bajarekî tîmek hebe ino ji bo ev lîskanê pêşkeve. Belê. Em ê werin cim we ez wê ji te jî pirsim meha. Mesela tu jinek e û mamoste got ruxmî çi qasê zehmetî têne jiyankirin, ruxmî ku tîma ya Goga Desta tenê li bajarê Amûdê heye, li deverên din tune ye. Hûn bi xwe wekî jin hûn heta çi astê di vê tîma hayê de bi israr in ku hûn hîfazê li ser wê bikin, hûn nehêlin ku ji hev bikeve. Rast e belkî li bajarê din tune ye lê nayê wateya ku li bajarê we heye û gerek ew jî tune be. Belê, ana ême em gelkî hewl didin ku em volîbolê pêş bixin. Yanî em dest bi dest bi muderbê xwe re ne. Yanî giya astekê ino em dewriyata di nav hev de çêkin, em xwe bi xwe bi hev dûr bilîzin, bes ji bo ji me re bibe wek neşatekî. Yana îhtîkak tune ye. Yanî îtîhada riyadî bitulat ê taîra yanî mehmûş li cem wan bêtir îhtîmama wan bi lîskê wekî din in, wek futbolê, wek Kapten Xelîl got. Fe em dihawilînin, em bi hev re em xwe rakin, em istimrar bikin, em em li cê xwe nesekinin. Yanî em heta lew bi hev re bilîzin bes em ê berdewam bikin. Ew mesela min ji mamoste pirsî min got dema ku tîmek Pir jin tê de hebe û her jinek jî ji pêkhateyekî be. Mesela Kurd hebe, Ereb hebe, Suryan hebe. Ev tiştên dema ku di tîmê de peyda dibe hûn wekî jin heta çi astê hewl didin ku ev rengereng jî tê de peyda bibe. Hûn bi xwe meselen jinên derdora xwe şîret dikin ku tevlî bibin, ji sporê hez bikin û dema ku pirrengî tê de hebe tîm çi qeysî xurt dibe? Belê ana ême em wextê em biçûk bûn wan me rakir ser ino tefrîqe tune ye yan ferq di nav te û hevala te tune çi tu kurd bi ew ereb bi ya siryan bi ya kî bi fe em ser wî esasî em rabûne û heta niha em em wilo bi wî rengî em li hev dinerin yanî em tu carî nabêjin wela ev ereb e ya ev kurmanc e ya ev wilo ye ya wilo ye em giş destek in û wek hev in wek hevî li cem me heye. Belê. Ka em biçin li dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zaroka amade ye. Ka em biçin bi hev re lê temaşe bikin. Dem baş temaşevanê xoşewîst hêja û delal. Careke din em hêvîdar in ku em kat û demên xweş bi hevdû re bibûrînin. Bê dosya çîrok, çîrokeke nû, îro ev çîroka me çi yê kamê min rin û mê bibêjin. Çîroka me dibêjin şêr qeralê daristanê Ban rovî kir got wa rovî got belê qiralê min. Fermanê bid got ez dixwazim ti ajalek û heywanek herî qelew têrgoşt ji min bîne ji bo ku ez îro wê bixwim. Got belê ser serê min. Rovî geriya li daristanê çû bi nerê nerî ew heşa dibêjin kerê ew ê wilo xêzk. Wilo reş û spî ne lê pir qelew dagirtî ne goşt. Çû jêr got wê çilo rovî bînê ker nayê cem şêr. Jêr got got kerê min ê hêja ew delal got ev qeralê me got dixwazil dewsa xwe dibê mirina min nêzîk bûye ez ê melekekî li dewsa xwe teynim ji bo bi cîgirê me û vê wezîfetê bilîz. Wa ker ma ecêb mayî got ma ji dûmî dinyayê dawa min kirî ê ew ê qelew bû ew têr goşt bû. Got belê belê rovî ew xapand û ker bir cem şêr lê şêr çilo ku ker nêzîkî wî bû êrîşî wî kir û la pûşkê xwe avêt guhî wî guhî wî ji hevdû xist belê kerê belengaz reviya tirsiya reviya ku ev çî wê min deyn kê wê ji min re çi bike. Reviya şêr got te çi kir rabû rovî got na na netirs ez ê carek di wî bînim ez rovî min ez xwedî pîlan im. Bi dû ket rebino tirşiya got dawa 40 mitki kuro. Ku kirî min bixwara tu dibê wê te bikim melek got na kuro na got tu zanî çima guhê te wilo anî xwarê got çima got xwest tacê li serê te ke bes her du guhê te dirêj in tac lê siwar nayê yaxî divê her du guhê te ji eyar bikevin bikevin wa got bira got erê yaw dîsa wî da dû xwe dîsa anî. Dîsa anî nêzîkî şêrê mîrate bû, dîsa lapûşkê xwe avêtin, ker vê nexê teriya wî zeft kir, teriya wî jî hev xist, kerê belengaz bi du ciya birîndar bû. Baz da, baz da, rovî banê kirê got wer law, kuro tê çilo vê qeraltiyê ji destê xwe berdê, tê bibe qeralê daristanê, wer ner. Ku law wê min bixwe law. Got na kuro na, got me ne wexta got tu li ser erşî rûnê got teriya te jî wê tewilo bibe tewilo bibe bi keysa te jê nayê yaxî. Hin got bira got weh. Dîsa cara sisiya cara didwa ji kerê xwe vegerand piştî cara û a duwa a siyayî vegerand cara siya hat na bila şêrê min û te ker zeft kir û kerê rebin xwar û dawiya ker anî. Di vir di sûda wê çi yê? Ino insan çi qêsî divê hişyar be û nere cem meselen neyarê wî, dijminî wî, çi kesên ku xwezaya wî talaqreşî be, bêbextî be, ji ber ku carekê miro zeft neke, cara din, cara din wê carekê miro zeft bike, miro nekeve zefta wan û miro timî hişyar be û miro hişê miro li serê miro be, ji bo xefk û pîlanê neyara miro nekeveyê. Em hêvîdar in Ku me tev da jê sûd girt û me fêde bir jê, ta carek din ez we bibînim di xweşiyê de temaşevan û gilkî gilkî bi xatirê we. Em ji dosya xwe jî vegeriyan, em mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Mamoste min hinekî nirxandin, te bi xwe behsa jiyan jiyana xwe taybet jî kir û pê re jî hevjîna te. Hûn malbatekî çawa ne mesela niha tu bi xwe jî rahêner e, hevjîna te jî ez bawer dikim rahêner e. Û dema ku malbat her du jî dê û bav wisa ji sporê hez bikin, ev her du jî li ser vê xebatê hanê berdewam bikin. Min navberê jî tiştekî digot, min got mixabin jin Tu bikineke dema ku pir mijar dikeve jiyana wê heger xwendin be, heger spor be, piştî mesela dibe hevjîn, zarokê wê jî mînak çêdibe, dûrî gelek tişta dikeve. Lê ev tiştê her mesela li cima nehat peydakirin. Ev çawa ye te ji me re binirxîne? Bi Xwedê te wilo got yanî ana gelek lebatê me hebûn wexta nûbûn hevjin. Ana tecrübakê derbas dibin di lebatê me nû zewicîn zarokê wan jî hene. Tevûlo jî berdewam dikin yanî. Yanî ev eva Nadia serdem hîfaz ser vî tiştî kirin û heta ino heta zewicîn û dûrî lîskê hekê çûn wan dûrî xwe nebirin. Elhamdulillah zarokê wan mezin bûn ana û tên tedrîbatê xwe dikin. Ke ez malbat tişkî gelkî xweş e. Gava gin û ez muderib bim pîreka min jî Hevjina min jî ino muderbiye be. Em carî bi hevdûr dirin salê, em zaroka bi xwert dibin. Yanî tişkî gelkî xweş e. Bi rastî cewekî em bêjin ji te re cewekî wilo riyadî gelkî xweş e. Te'dawê ebeden li yanî li malê nayê yanî. Ana em bêjin wek meselen yek bixwîne yek bixwîne û mesela derbê wî ez muderib bim wê hebek tanaqot çê bibe Bêguman. Bes ana bi îtîbar ez muderib bim û hevjina min jî muderib e em bi hevdûr dirin salê em hevdûr tên ez zarokê me jî ino ew jî wê riyada hanê dikin ê tişkî gelkî xweş e. Belê. Zarok ji we fêr dibin yan bela hûn ji vî tiştî hez dikin ya wisa di hundirê wan û fitra wan de ev tişt hebû? Wallah ana yanî wek min şer got yanî ana Keçên piçûk tên cem me te nas kir û zarokê me bi xwe jî ji ber jiyana me giş bi bi sporê derbas dibe. Li malê sporê, li salê sporê te nas kir ji ber ez demek gelkî pir salê dikim. Saet 4 dirim ez saet 9 vedigerim. Yani 5 saeta teqrîben em em li salê dimînin. Em bi piçûka derbîn tedî keçikê ê beraem û naşîata ciwan û seyîdat yanî her yek tewqîtek ji wan heye. Ev vê havî nihanê gelek yanî gelek ahalî kêfxweş bûn gelek civat gelkî kêfxweş bû ino gava keçê wan tên fêr dibin dûrî şer'a dirin dûrî telefona dirin. Û ke bajar wek bajarê Amûdê biçûçik e. Bi rastî ino ne hedîqak lê heye ne çûn û hatinek lê heye. Fe lîska lîska tayîra jî lîska lîska jinê te nas kir. Ino keç pê mirtah e. Yanî ew gelek te'b tê tune yê bi rastî û gelek çûn û hatin tê tune yê. Her yek li aliyê xwe disekine û dilîzin. Lîske gelekî xweş e. Belê. Em ê werin cim te meha. Tu jî ji me re behsa malbata xwe bik. Mesela malbata te piştgiriyekî çawa da te? Û pê re pê re jî di malbata te de kesê ku bi sporê ew dikin hene yan na? Ana di malbata min de na kesekî ku sporê bilî tune ye. Bes ehlê min gelkî dehma min dikin. Yanî hiştin ez berdewam bikim, hiştin ez piştî xwendina xwe vegerim. Û ew jî kêfa wan gelkî tê wextê ku bibînin ez nacihim, wextê dibînin ez bi ser dikevim. Meselen em çûn mueskerê Muntexebê Sûrî, em deh roja li wir man. Yanî ehlê me bileks kêfxweş bûn û di rêya min de nesekinîn. Û tecrûbak baş bû jî em çûn Muntexeb. Me fêde kir, me em elimîn tiştê ne, em piçikê tetewur bi me re çêbû. Û îsal yanî wek dibêje me halifna el-haz. Înşallah sala bê em ê bêtir di karê werzîşê de wê navê me bêtir bela bibe û em ê muesker neha û herin muesker em ê muntexeb bimesilînin înşallah. Tu di jiyana xwe de tenê sporê dike yan xwendin û karekî din jî heye? Belê min xwendina xwe xelas kir û ez şoxilîm jî û ez lîska Riyada jî ez dikim, ez berdewam erê. Yani di sê beş jiyana xwe te da meşandin, her bijî ji te re serkeftinê bêguman. Her tiştek wextê wê heye. Bêguman. Xebatê te niha çi ye? Tu hîn berdewam dike di karê xwe de? Ez berdewam im. Tu çi karî dike? Ez mutercim im. Îngilîzî, Erebî, Kurdî. Wergerê dike. Belê. Her bijî ji bo te û bêguman serkeftinê dixwazim. Mamoste hinekî nirxandin taybet ji bo Nadiya Serdem ji mer bik. Mesela Nadiyekî çawa ye, heta çi astê derfet li pêşiya tîma vekirin, heta çi astê alîkarî dan pêşkêşkirin û pê re pê re jî nirxandin yanî mesela kêmasî hebûn nebûn tu wê ji mer bide nirxandin. Nadiya Serdem destpêka avakirina wê 2018 bû. Em tev wê bûn. Em taban wê çaxê wek mişter got destpêka wê Riyada a jinê Remêlanê hebû, Dêrikê hebû, Qamişlo hebû, Til Temir hebû, Ferîq li Amûdê hebûn. Dewrî gelkî xweşiyê bû Serdem a yekemîn derket. Taban heta roja îro sal bi sal Serdem yekemîn derdikeve. Ji ber çi ev tiştê hat? Ji ber karek karek Nadiya Serdem karek em bêjin rast e. De'm ji heme alî dame. Alî de'mek manewî, de'mek lojistîk yanî gav bi gav bi me re bû heta em giyan vê asta halê Nadiya Serdem e. Yê ti kêmasiyê wê tune ne û heta roja îro ew me re dibe alîkar gi em anşîtal Amûdê çêkin dewriye dewriye wek ana Kaptên Meha got em dewriya li Amûdê çê dikin anşîta di nav xwe de di nav tîmê xwe de serdem bi vî tişî re dibe ew ew dimer dibe alîkar ge eno em van anşîta çêkin van dewriya li Amûdê çêkin taban em em ji yeketiya werzişê dibêjin min van me tişkî wilo çêkin dibê saeta ew xweş ême ana em ne hazir in em bi hêvî ne eno yeketiya werzişê dengê me bigihê wan û ji me re dewriyata pir bikin. Bi rastî ino em ke keç mihtacî van dewriyatan e ji ber gava em hertimî em herin herin tedrîbata tedrîbata tamam melel bê kîr çê dibe. Divê dewrî hebin. Divê texyîrek hebe em herin bên Qamişlo bilîzin em herin El Dêrikê bilîzin dewriyat çê bibin te nas kir wê keç wilo pêş keve. Ema gava em hertimî em perwerdeyê dimînin perwerde perwerde valayî. Divê mubareyat çêbin, dewriyat çêbin heta ev keçana ev jinna pêşkevin. Belê. Mamoste ez wê jî ji te pirsim. Yanî mijara sporê yan jî asta sporê li Rojavayê Kurdistanê taybet di nava şoreşê de pir li pêş ket. Pir kes xwe pê ve girêdan, pir kesê ku pir jin bin, xort bin, zarok bin, bi temenê xwe belkî mezin bin jî nikarî û bikirana ya lê di nava van salê hanê de xwe gelekî nêzîk kirin, xwe gelekî pêş xistin, bûn kesayetnê rastî dikarin bi li beramberî tîmekî herî xurt jî mubareyatê xwe bike. Sedem çi ye ku hetanî niha tîmekî wisa ji Rojavayê Kurdistanê ne em bêjin tenê ji bona goga desta, lîstik bi giştî, spor bi giştî hîn wisa ser asta em bêjin Rojhilata Navîn Şerqil Ewsat hîn derneketiye yan jî ser asta cîhanê hîn derneketiye sedem çi ye? Ew kengî çê bibe? Bi xwedê ana wek min ji te got, belkî destpêkê min ji te got, em Kanadiya serdem dewrêk çêbû li Şamê hebek astengî ji me derketin li vê dekê derketin. Em nizanin pê sedema wê çi bû. Muşkile emûr muteelliqin bi siyasî te nas kir. Ev ya jî te'del me kir bi rastî. Em bi hêvî ne no Nadiya Serdem bê yanî terxîs bibe wê wê netaicên gelkî baş bîne. Ji ber keçê me ê fotbolê jî û ê ê goga desta jî wê yanî wê netaicên gelekî baş bîne û wê bişarikînin ser Şerq el-Ewsat ew Xerb Asya te nas kir. Yanî ana ew kem bêjin tîmin ê me yê fotbolê. Dirin yekemîn derdikevin ser mistewa Sûrî. Nadiya Serdem temsî em ne bi navê Nadiya Serdem dirin gevam dirin navê Nadiya Amûdê. Xutam yekemîn derketin bi rastî yanî ew jî nezrakê li me dinerin ino ke ke rojava tiştek lê tune bil'ekis wexta em dirin em dilîzin ew jî çavê wan wilo fire dibê yanî maqûl ev tişta ya heyî ji ber bunya me yî tehtî jî tune yî salat ew bes ino endiyê endiyê me pişta me sekinîn heta em giyan vê asta hanê tiştekî din jî ino di vê şoreşa hanê de jin gelekî li pêş ket. Ji ber gelek heqê wê giyayê te nas kir gelek yanî gelek mecalatê xwe dît di her tiştî di di futbolê de di çandê de çi gelek tişta de ino riya xwe dît û wek mişter got ino gava esas sah be gava piştgirtiya te hebe tê inşallah tê netecê baş bîne. Belê rast e wek te got mixabin Her tim û tim rewşa siyasî mixabin dikeve her tiştî de. Yanî ne tenê bandorê li ser erdingiyariya herêmê dike, ne tenê bandorê li ser ziman û xwendin û psîkolojiya heta mirova dike, heta bandora wê neyînî li ser sporê, li ser xwendinê, li ser hemû derfetên jiyanê mixabin heye ku em di wê mixabiniyê de ne ku kesayetnî hene pir jîr in, pir zana ne, nikarin. Nikare ji sedemên rewşên siyasî û ji ber ku car caran wê jî bê ji ber ku Kurd e nikare biçe di tîmên navdar de lîstikê bike û tê de bi ser jî bikeve bi navê xwe wekî Kurd biçe û li wê dera bike. Ev yeka hanê tadê dike. Ev namak jî ana belkî keçikê me çûn muntexeb bi rastî şerê Kurd bûn yanî û ji vir çûn jî etîna gelek wan tune bû. Wan dan kêlekekê yanî xilas muntexebê xwe neqandine ji ber dewriyat çê dibûn û van kesa me nedidîtin yani. Ev tişt jî heye. Yan ana keçikê me musteheq in herin muntexeb bilîzin û ji geleka çêtir bûn. Bes in û çilo bû wek şixulê xaloxwarzê eva ya ji bajarê min zê wê bibim. Ê muderib wilo kir û bi rastî ana wê yekê meha diha wê li Urdun wê bilîzin û ez dê muntexebê Sûrî a dawî bi piştî a dawî bikev yanî. Ji ber çi asta wê tune yê bi rastî. Belê, belê rast e. Meha ez ê werim cim te hinekî nirxandin ji bona civakê jî bikin. Mesela tu jineke ji malbatekî girê ne girêdayî sporê ye qet tu tenê wekî jineke ji nav vê malbata hanê ji sporê hez dike û heta vê kêliya han tê de berdewam dike û taybet jin e. Yanî ev mijara hanê em her tim wê dixin nava rojeva xwe ji ber mixabin heta vê kêliyê hîn civak jî bi wê nerîna dibêje jin e gerek sînorên me jêrdaniyê derbas neke. Te zehmetiyên wisa kişandine û tu çawa te bersiv da ku na gerek ez ser berdewam bikim? Belê îcbarî min zehmetiyê wilo dîtin. Gineş dê û bavê min bin yanî bîkon ji xelkê xerîb yanî meselen wê bi gotana Meha qîz e û çima heta ana yanî werzîşê dilîze wilo. Ema ev tiştaya derket no tişkî gelkî hesan gelkî ne ne mutterim yanî ez guh bidim iştixaliyê xelkê madam ca me bavê me malbata me zanin bê ez dirim ku ez têm ku ez çi riyadê dikim bi kê re me tîma min kî ye muderbê min kî ye em guh nadin van iştixaliya. Rastî bernama ber bi dawî ve diçe. Bixwazin Taybet meha wekî destpêk di dawiyê de tiştekî bibêje, nameyekî te hebe, silavekî te hebe, di riya axaftina xwe yê dawî tiştekî bibêje kerem bikin. Em spasiya we dikin Kenala Stêrk TV ku em beşdarî vê bernameyê bûn û em bi hêvî ne rojê pêş de em bêtir serê we bilind bikin keçê Kurd, keçê Rojava ge em li ser asta ne Sûrî tenê ser asta dewleta em derkevin û em bilîzin çi di werzîşê de be û wekî din de be em înşallah serê we bilind bikin em ehlamê xwe biheqiqînin. Gelekî spas kir ji bo beşdariya te. Mamoste tu jî bixwaze herî dawî tiştekî bêje. Valla bas min xwest min xalek bigotaya. Aha kerem bike. Ana meha got di her karî de gava gino wek sîqetekê çêdibe. Sîqetek di navbêna ahaliya û muderib çêdibe ew xasan ana wek tîma serdem bûye wek weka aîlakê yanî. Em bûn weka aîlakê yanî bi xweşiyê û nexweşiyê û gişî em nêzîkî hevdû ne. Di navbêna ahaliya û muderib de sîqetek çêdibe yanî em çûn Metşarikan, em çûn Tertûs, em çûn Laziqiyê, em çûn Şamê. Ez û hevjina xwe bi wan re bûn wek dê û bav em bi wan re bûn. Ev tişt jî dibe îcabî dikeve yanî ahaliya sîqet stend û ser vî esasê hanê em diçûn kûdekê digo xelas mazal bo re yani ev dema bawerî hebe bawerî hebû û em gelkî spasiya we dikin saeta we xweş em hazir bûn bernamecê we û serkeftin ji we re û ji riyada jinê re û volîbol. Spas dikin. Spas dikin ji we peşdariya we. Bêguman serkeftinê her û her ji bona we hêvîdar dikin. Gelekî spas dikin. Bînerê me bêguman em diçin li dosya xwe ya gotinê pêşiya temaşe dikin û li mijara xwe ya duyemîn we vedigerin. Lê dubare dibêjin gelekî spas ji bo her du mêvanê me ku îro bi rengekî xweş bersivên pir pirsê me dan. Dubare hêviya serkeftinê ji wan re dikin. Em biçin dosya xwe temaşe bikin û we vegerin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesê mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin, mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. Ne her du helbestên yan jî du hevokên ku bi hevdû ve têne hûnandin mirov jê re dibêje helbest. Ne her du gotinên ku li ser rûpelekê têne nivîsandin ya li ser qaxezekê bi pênûsekê ve têye nivîsandin ji wê yeka hanê re dibêjin helbest. Her helbest bêguman xwedî-xwediyek e. Lê xwediyê wê bi çi rêbazî wê helbesta hanê dide nivîsandin, heta çi astê dihêle kesê ku lê guhdar bike ji wê helbesta hanê hez bike, bêguman dibe pisporê helbestê. Xwediyê helbestê jî pir in lê kesê ku tê de bibin pispor, kesê ku tê de bihêlin her kes ji wê helbesta hanê hez bike, fêm bike, biafirîne, bêguman pir kêm in. Ji helbestvanên navdar ji Rojavayê Kurdistanê îro yek ji wan helbestvanên pir navdar yê ku hişt her kesê ku li helbestê guhdarî bike jê hez bike îro bûye mêvanê stûdya me. Mişelê Osman ji kesayetê navdar in yên ji Rojavayê Kurdistanê ye. Pirê caran bûye mêvan, pirê caran li. Ser sehneyan helbest gotiye. Pirê caran kesayet li helbestê wî godarî kiriye, hez kiriye, ji afirandinên wî yê helbestê pir hez kiriye û pir cudabûn xistiye riya helbestê de. Îro bûye mêvanê me. Em bi hev re bêguman li helbestê wî godarî dikin. Jiyana wî bawer dikim hewce nake ku em bidin nirxandin ji ber ku her kes wê nas dike, her kes wê jiyana xweş, wê jiyana girêdana bi helbestê ve baş baş nas dike. Nivîskar Mişelê Osman di gel me amade ye. Ji bo we dibêjin roj baş mamoste. Roj baş Kurdistan, spas ji bo we û em kirin mêvan, spas ji bo Stêrk TV. Hûn çawa roja we çi ye? Baş im, spas. Gelekî spas dikin. Min di nava nirxandinê xwe de got, min got ne her du hevokên hûnandî mirov jê re dibêje helbest û pir helbestvanên nûjen jî hene. Pir helbestvanên nû hene û pir helbestvanên kevin jî hene lê negihîştin wê asta ku bikaribin helbestê bigînin yan jî heqê wê bidêne yê. Destpêkê ji bona helbestvaniyê dibêjim destê te ji bona her nivîsandina pirtûkekî sax be. Beriya niha jî tu bû mêvanê stûdya bernameya Rojbaş Kurdistan. Te pir helbestê xwe jî gotin, tu bi vê pirtûka xwe peşdar bû nîvpeyal. Em ji bo bînerê xwe wê din pêşkêş kirin. Berhemekî pir xweş bû, berhemekî ku te di wê çaxa hanê de pir helbest ji me re pê re anî ser ziman. Lê îro bi berhemnî cuda, bi pirtûkên ku niha li gelê me amade ne, bêguman yek bi yek didin nirxandin jî tu pêşdarî bernameyê bûye. Hinekî ji me re nirxandinê xwe taybet ji bona çapkirina van helbestê xwe bibêj, hejmara wan çi qeyse çêbûne. Pir berhem gihîştine ber destê her kesî lê cuda bûye. Ji bilî helbestê te tiştên dî jî çap kirine. Em hinekî wan nas bikin. Belê qurban, wek te anî ziman ne her tişta a bê nivîsandin helbest e. Lê ez wekû wekû mirovekî ez tim û tim dibêjim yanî heta ge em li Heta em li ser xwe bin û em sax bin tim û tim em dimînin şagirt. Şagirtê ê nifşê ê beriya xwe. Lê nizam belkî te wilo gelkî pesin da ez ne belkî ez ne hêja bim wî pesnê han. Ti hêja ye mamosta. Lê ti sax be qurban. Ne ne bi berhemê pir yanî helbest çi yê helbest? Warê helbestê taybet yanî helbest ew hest, nest, sawêr, nameya mirov di jiyanê de yî. Yanî nameyek ji min tê xwestin wekû erk divê ez bigihînim ne tenê ez berhema çap bikim. Yanî ji deh berhemê min gava di şevbihêrkekê de ez helbestekê bibêjim Hevokek bi tenê bandora wê li kesê hazir hebe naxwe min tiştek kiriye. Wek me anî ziman yanî nameya ke divê em vê nameya han bigihînin serî û bi rastî jî nivîskarî û taybet gotina helbestvan. Gava ji mir bê gotin helbestvan divê ez li gorê li gor vî navî bim. Bêguman. Gar barekî gelkî gelkî giran e. Yanî belkî di deverna de pişta me re xûz dike. Lê divê me re li gor wê bi. Helbestê helbest bi xwe te dî gelek cûreyê wê hene. Helbesta nûjen a klasîk bi her du beşê xwe, klasîka a li ser movika a pêlewaz, ev helbesta nû derketî hayko yanî nakevin mejiye di helbestvanek sê çar dîwana çap bike û belav bike û yek jê bipirsê xwezî ka tu ji mir Helbesta a pêlawaza a li ser bihûra tê hûnandin. Tu ji mir şirove bike bê willa biborîn ez nizanim. Barekî giran e û ji xwe me tiştek nekirî jî yanî çi kes em berhema çap bikin jî tim û tim li ser ekrana ez dibêjim madam ez bi vî zimanê şêrîn diaxivim Hêjayê xwe ji vî zimanî rê bikim qurban û tim û tim ez dibêjim jî em çi qesî bikin ji miletê xwe re em deyndarê miletê xwe ne. Ne deyndarê pere, deyndarê dilsoziyê û. Belê. Ji lewra tê niha helbestekî yekemîn ji me bibêje em ê lê guhdarî bikin. Te got bi zimanê me yê kurdî, bi vî zimanê şêrîn dema ku mirov diaxive Gerek e li gorî vî zimanê hanê jî helbest hebe, huner hebe, awaz û stran jî hebin. Lê helbesta te yekemîn em bi hev re guhdarî bikin. Tu dizanî, tu dizanî çi dibe lo tîpên, tîpên abeya welatê rojê didizin. Li ser xaka bi xwînê avdayî koşkên derewîn ava dikin. Bahoza dûriyê, bêhna şewatê min û te wêran dike. Dîrok, dîrok digirnije, kel û girî dibe. Xunçe. Xunçe di nav pêlên agir de avjeniya mirinê dike. Dibe xwelî. Pencereya rizgarkirinê bîra xapînok ew bin av dike. Şehrezad xilmaş dibe. Qêrîna suxteyên Xezelî û Mutenebbî bi rivîna agir re digihêje ezmana. Erê hevalo, hêsirên dilsojan ji kolanan digihêje girê Şermola û dibe lehî qeşa dilê min û te dihelîne. Li warê Mihemedê Seîd Axa û diya Ferîde dibe ferman û bajar kulîlkan vedirisîne. Wê çaxê, wê çaxê reng dibişkivin li ser sînoran, di kolanan de hawar û xelef û bavê Babil, azad û mijûl e tabloya biraştinê diafirîne û hîn qeşa dilê min û te tê bişaftin. De ka were. De ka were ne ez tenê meha De ka were berî ku dem hilweşe De ka were berî ku dem hilweşe Dilê min dilê me di nav tîpan de belav bûye. Û agirê pîrhevokên nîvê şevê di sînemê de hîn û hîn vêketiye û xelkên Amûdê û xelkên Amûdê di nîvê dojehê de tirafê didin hev, tirafê didin hev. Gelekî spas dikin. Destê te sax be, hestên te yê xweşik û bedew jî sax be ji bo xwendina vê helbesta han. Mamoste min got dema ku tu beşdarî bernameya min bû ev dîwana te li gel destê me hebû nîv peyal. Piştî wê niha tiştê li ber destê min niha heye jî hevalname. Ew jî heye. Ev jî helbestekî bi zimanê kurdî. Dîwan e, bibûre. Dîwan bi helbestên bi zimanê kurdî Ji xwe ev ya proje ev ya projek yanî ez bawer im veya wê bibe xelek yanî wek ana min helbest li ser Nemir Hesenê Dirêî got ew ne di hevalname de ye. Wê bibe xelek yanî çi kesê ê bandora wan di jiyana min de hebû wekû dilsozî Wek piçikek ji dilsoziyê ge ez li wan vegerînim. Wekû diyarî hevalname yek bi yek ez helbesta diyarî wan dikim. Ev hemû wekî wek bi ji navê xwe xuya ye ji xwe hevalname ye. Belkî xelekek dijî hebe ne belkî yanî belkî jê bavêj wê xelekek dijî hebe. Bêguman. Belê yanî em dikarin bêjin ev ya yekemîn e Ya duyemîn jî wê bê berdewam. Ew jî hevalname bi ji beşê didwa. Beşê dida. Ev ji xwe li cime nîv piyal jî peyal jî ew jî beşê yekemîn e. Te daniye helbest yek. Erê ew dîwana yekê giça bû bes hevalname wê xelek bin. Xelek bin. Bi ne bi navnîşanê wê bi hevalname ev yek têra min nekir yanî ji ber ku Ez deyndarê geleka min yanî. Aha ev çend kesayet di vê dera de hene? Li dor 30 di ser 30 kesayetî rê li Başûr li li Ewropa tevî mixabin yanî bêtirî sê riba penaber bûne. Belê. Mamoste ez wê bipirsim. Ev hevalname Ev beşê xwe yekemîn e. Beşê xwe yê duyemîn jî wê çê bibe. Ev tenê kesayetên ku wisa rasterast di jiyana te de hebûn, yanî yan mesela îhtîmal heye di hevalname ya duyemîn de bibûre. Kesayetên ku belkî te rû bi rû wan nedîtibe ema bandora wan bi giştî li ser te hebe. Ev wê hebe. Belê, ji xwe di vê de jî wek te anî ziman ne min dan û stendin bi wan re nekirî, min wan nedîtî wek Jîna Emînî yanî helbesteke dirêj min li ser danî ew jî min xist hevalname wek dilsozî yanî yek ji bo wan keziya jiyana xwe ji dest bide ji erkê min bû ge ez li ser binivîsînim yanî. Ne ne bes erk tenê yanî tim û tim ez dibêjim helbest helbest nayê çêkirin. Helbest ew mêvanê ê bê soz yanî wê li derîxîne wê bêgil derîxîne derbas dibe. Heger te qezenc kir ew hat navî te helbestek danî. Heger te wî paşguh kir çû. Çû. Hel yanî mêvanekî bê soz. Belê. Belê. Hestên westiyayî jî di destê min de ye. Dîwana hestên westiyayî. Ev ne çapkirî. Ev ne çapkirî. Ne çapkirî destnivîs e. Nivîs e. Destnivîs e. Belê. Te ev nexistî projeya xwe got wê çap bike? Niha beriya wê pirtûkek din heye lêkolîn li ser rojnamegeriya kurdî. Aha, ji xwe ew heye niha me wê jî Ez wê amade dikim. Belê. Du pê re ew jî di projeyê de ye. Belê. Dîwana koçberî jî destê min de heye. Ev bêtir koçberiya çi? Bêtir koçberiya a ji 2011 û vir de. A. Hemû mijarên koçberiyê di vê dîwanê de peyda dibe. Tev di koçberiyê. A. Ev ne ne tenê koçberî yanî di nav re jî ev bûyerê êgê li cem me rû dan yanî bûyerê li welatê me rû dan. Belê. Belê. Li vir de di dîwanên bi zimanê erebî jî hene. Yek jê hel yenamul benefsec wel urcwan ev bi vî navê hanê ye. Û ya duyemîn jî wel talasim el mensûce bi cedail el Kaf. Erê. Kaf wel talasim el mensûce bi cedail el fecr. Ev her du dîwanê te jî bi zimanê erebî ne. Bi giştî naveroka wan çi ye? Evana ê destpêkê ne bi erebî tedî xwendina me li Amûdê û û dibistanê wê yanî bandora mamosteyên ê Amûdê li me hebûn tedî Amûdê bajarê zana û rewşenbîra û ê bandora wan li me hebû pêşî me bi erebî nivisand. Belê. A wê şexê govar jî me tê diweşandin govarek hebû li li Qubris derdiket govara El Hurriyê wilo rûpela a herî dawî tê de wilo perçeyî helbesta dadixistin. Şolê deh 11 helbesta min şandê. Lê piştî yanî ji 88 û vir di piştên fêrî zimanê Kurdî bûn. Ez ne ne poşman im ku min wan çap nekir û ana di projeyê de ez wan çap nakim ez ê wergerîm Kurdî ji bo ku pirtûkxana Kurdî dolemend bibe. Belê. Wekû erk. Belê. Em ê li helbestekî dî jî guhdarî bikin û paşê em ê van dîwanê di nav destê min yan jî van nivîsê hanê em ê bêtir nirxandin ji bona wan nas bikin kerem bikin. Dema ku wî sînor derbas kir. Dil ne bêdeng bû. Dema ku dest li ba kir, pistepista çirûska di çav de deng veda. Di boxçika rêwîtiyê de ruh bi tîbûnê giran bû. Wî nizanîbû cihên evînê bê serûber in. Beden, beden û bêrîkirin tê de difirin. Wê nizanîbû, wê nizanîbû li qeraxa Torosê ew ê bi nalînê biteqe. Li xursa navê heftê xwehan, bavina, Elî Paşa, Hemziyan, Li Kurê û Çelebî ye. Axaftin mîna binefşa bêhnxweş diçelmise. Wî nizanîbû bergeşên qederê xembilandîne. Dema vegerê deng vedide. Paşê bi tiliyên xwe xunçeyan diqulipîne. Heta windakirina sînor jî bi sivikî radibe. Dikeve, dikeve nalîna sibehan û di êvarên tazî de beybûnê li xwe dike. Paşê bêhêvîbûn dikeve ser dînbûna wî, bang dike. Her tiştê ku tê ji we re tê, ez jî têm cem te. Ma ne te digot, ez ê direfşê kawa, ez ê bi direfşê kawa birca xeman hilweşînim. Demeke hişksalî ye. Dilê min winda ye. Lê ez ê, lê ez ê ji te hez bikim, ez razî me. Tevî ku dinya pir teng bûye, li ser rê min dixwest tûrê te hilgirim. Çîrok, birîn, xewn. Di qêrîna demê de veşartîne, ez ê te di dilê xwe de, ez te di dilê xwe de dibînim û dilê min û dilê min dagirtiye. Her roj, her roj bêdengî min bêzar dike, hêsirên şor li ser dêman. Diherike. Di jiyana xwe de, di jiyana xwe de tenê carekê min êzing kom kir. Lê agir gelek wêneyên veşartî paxij kir. Yê ku yê ku niha çû, yê ku niha çû nema vedigere di bazarê de yê herî erzan mirov e. Di bazarê de. Yê herî erzan mirov e. Gelekî spas dikin destê te sax be ji bo vê helbestê jî mamoste. Mamoste li vê dera li gel min du şano jî hene, te şano jî nivîsandiye, yek jê Şoreşa Miriyan e. Ev şanoyeke te nivîsandiye. Arwên Şo. Ev te wergerandiye. Ji erebî min wergerandiye zimanê Kurdî. Wergerandiye zimanê Kurdî. Û şanoya duyemîn jî ya Kûçikê Axê ye Memdûh Edwan. Kûçikê Axê. Ne ya Axê. Axê. Ê ji ber te dî bi zimanê Kurdî xe tune ye. Lazim e ew du nuqta du xal li ser di hene. Belê rast e. Gerek bû ew hebaya. Te wan wergerandiye zimanê Kurdî hewcedariya wê bi çi hebû? Mesela taybet ev her du şano. Walla eveya Wek xwestekekî bû komek koma a şanogerî Koma Roslîn ya şanogeriya Kurdî li bajarê me hebû li Hesekê. Ew mamoste Mihemed Resûl derhêner e. Ew wî ji min xwest yanî wergerandin ne ne di projeya min de bû. Ew wî ji min xwest û min wergerand û teban di mehrecana Şanoyê dî jî beşdar bû û pileyên bilind jî xelat jî wergirtin. Mamoste ji bilî ev her du şanoyê hanê te tiştekî din ne wergerandiye? Wergerandin na. Na car bi car gotar na ez werdigerînim. Ji tîpê ebê aramî tedî ew gotar nî wek a A Ismaîl Pêşek jî di govara a Pênûsa Azad jî weşand. Wergerandin tedî ji bo sedsaliya a ew peymana a Sykes-Picot wan bû. Mijarek girîng bû yanî. Çi tiştê ê girîng hebe di baweriya min de wergerandin gelekî gelekî em hewcedarî wê ne di di vê dema nuha de yanî. Tu veger wêjeya a erebî yanî wextê Mîxaîl Nuayme meselen digo edebê edebê ê xerbê wergerînin zimanê xwe û wergerandin û sûde baş jê jê girtin. Ê xwezî em jî vî karî bikin, em karibin ji kurdî bikin zimanî dîtir û zimanê dîtir jî Bikin kurdî. bikin kurdî. Belê. Ana destpêkê ez şaş bûm min got te nivîsandiye ev her du şano lê me Na. xwediye wan gotin. Ha. Tu ti carî fikiriyê tu bi xwe meselen ne tenê helbestan binivîse şano jî. Te ti carî fikiriye? Şano na, na. Ji min tê xwestin lê bêtir bi berê xwe dayê lêkolînê yanî. Bêtir lêkolîn. Bêtir em hewcedarî lêkolînan e. Em ê helbestê guhdarî bikin û pişt re em ê behsa lêkolînê jî bikin. Bê ka te bêtir çi lêkolîn kiriye û bal kişandiye taybet ser kîjan mijarê û hewcedariya pê hebû ku taybet ew hilbijartiye. Ka em lê guhdarî bikin. Ev helbest ji bo birayê min Bavê Elî, birayê min ê herî mezin beriya du sala koça dawî kir, jiyana xwe ji dest da. Biriye te jî bi sax. Bravo. Bravo. Li bîra te ye muxtarê gund perda zaroktiya me pêça û çirûska xortaniyê jî nixumand. Bira can. Bira can li gund kesek nema di bin dara tûwê de radiweste. Werîsê hêlanê jî qetandin. Kes nema, kes nema nivînan li ser erzêlan radixin. Cihê çûkan firehtir bû. Li derdora Gola Qederê kurê Muxtar xaniyê me kir park û baxçe. Zeviyên fireh ma di destê biyaniyan de. Bi şewata pirêzê re hêvî hilweşiyan. Hino hino rûpelên pertûka jiyana me zertir dibe. Kulîlka evînê hişk dibe. Qeşaya xewnên me yên komayî dihile. Karwanên dawî Karwanên dawî derewan li hev dikin. Boqçikên xwe girê dane. Kenê wêrankirinê tê de pêçane. Xatirxwestin Xatirxwestin di qeyikan di qeyikên şikestî de veşartîne li hêviya rê ne. Mirina nazik bi ser me de dibare. Lê niha lê niha mêrg li ser kulîlkan kel û girî dibe. Zindana welêt Zindana welêt bi gendeliyê dixemile. Mirine bajarên me. Padîşahên bajarên me Padîşahên bajarên me li gendeliyê diherbilin li gendeliyê diherbilin. Gelekî spas dikim mamoste destê te sax be. Me behsa lêkolînê kir. Lêkolîn tiştekî ez dikarim wê bêjim pir zehmet e. Û pir zehmet e jî ku kesayetek lêkolîn bike berpirsiyarê lêkolînera xwe be. Yanî ev ti karekî pir zehmet e û her û her jî berpirsyartiya wê heye. Îhtîmal heye pir rexne hebe, îhtîmal heye pir ewkirin jî hebe. Ji lewre ez dixwazim her du van pirtûkê gote lîkolîn ji bona wan kirine yan jî nivîsandin ji bona wan kirine. Yekemîn hunermend Mihemed Şêxo behsa hunerê dike. Amadekirin û danhev Mişelê Osman Îbrahîm Ebdî. Karekî hevbeşê ve ye. Hevbeş e di navbera te û Îbrahîm Ebdî de ye. Tu çi dikare nirxandinê ji bona vê lîkolînê yan jî vê pirtûkê bêje? Eveya wekû wekû hezkirin û dilsozî bû yanî me ji Nemir Mihemed Şêxo hez kir. Me xwest wek derbirîn yanî Pêşî helbestek, me dî helbestek têra wî nake, ne ne liyakî bejna wî yê. Di pêrê wek CDyekî li ser jiyana wî, me dî ew jî ne bes e. Ji xwe ber bû projeya a lêkolînek li ser jiyana wî û stranê wî. Belê. Yanî ev bi giştî em dikarin bêjin heta astekê jiyana wî tê de heye yan Na. Jiyana wî tê tune. Tenê huner e. Tenê huner e. Yanî ew helbestvanê ê gisax bûn û helbest dabûn Nemir Mihemed Şêxo wek Seydeyê Tîrêj, Nemir Yusufê Berazî Bêbuhar. Evana em gihaştin wan yanî. Lê wek Seydeyê Cigerxwîn û ê ê dûrî dûrî welêt yanî ewana di riya dîwanê wan re em li wan vegeriyan. Belê. Mamoste ez ê Wekû belgeyî yanî. Belê. Ez pirsekê bikim. Niha li vê dera hemû stranê hunermend Mihemed Şêxo tê de peyda dibin. Bi giştî. Belê. Belê. A ew tenê ne a. Erê. Ez wê bipirsim. Te dî car carnan nîqaş tê kirin. Mesela yan jî nerên cuda dibe. Carna dibêje ev helbest yanî hunermend Mihemed Şêxo tenê gotiye. Lê ne xwediyê wê helbestê ye. Ev di derbarê vê lîkolînê yan jî vê dahevdana ku te kiriya di vê pirtûkê de nerîn hatin gotin. Gotin mînak çima te ev helbest xistiye yan jî xwediyê yan jî bavê wan bû, zarokên wan ji te re gotine te di vê dera te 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 qest dike ku ev helbest ya hunermend Mihemed Şêxo ye. Wallah bi rastî eveya programek taybet jêr lazim e. Mijarek dû dirêj e û em nakevin wan çîroka de lê tenê ez karim hat gotin. Ez tenê karim bibêjim yanî xwezî ev pirsgirêkê ê wilo rû didin û hîn jî berdewam in. Bi rastî jî yanî Bejnek bilind e, Nemir Mihemed Şêxo bejnek bilind e yanî ne ez û ne sed hebê wek me karin nêzîkî hunera wî bibin. Rast. Pirsgirêk derketin yanî gelekî jî derketin. Em nakevin wan mijara de lê hêviya me ew e gê vemri yanî ev pirsgirêk vemrin û her yek karê xwe, erkê xwe, karê netewî be, ê ê civakî be, yanî nabek û û ma yanî heta ki dinya hebû xelk lê guhdarî bikin. Sibeha be, nîro be, êvarî be, kengî be. Lê ev pirsgirêkê ê gi derketin bi rastî bêtam in û hêviya me ew gi gi vemri û her yek jiyana xwe bibînî yanî tiştekî sûde jê nayê wergirtin. Belê min çima pirsî mamoste ji ber ez ser gotina te dixwazim te qez bikim. Berhem çi tiştê ku niha heye yê bi zimanê kurdî be yê ku mesela bi zimanê erebî hatiye wergerandin yan jî bi zimanê kurdî hatiye wergerandin ji bona erebî ji kîjan hunermend helbestvan şanoger çîroknivîs ev hemû berhemê hane ji bo kê ye ji bo vî gelî ye. Belê. Û rast e tevlî te dibim dema pirsgirêkên wisa derdikevin jî em jî di wê hêviyê de ne ku di encam de Kî gotibe ne ne giring e lê di encam de tiştê ku niha em gihîştinê bi saya van hunermendê han û van helbestvanên ku koça dawî kirine û yê ku heta vê keliyê jiyan dikin û hewl didin ku her û her vî zimanê hanê di nav me de vejînin. Ez ê derbarê vê lêkolîna te jî bipirsim ji bona çapemeniya kurdî ye, ragihandina kurdî, ez sehafa li kurdî ye el mektûbe ya nivîsandî belê. Te ev mesela te çima wê da komkirin, te çima lîkolîn ji bona wê kir? Taybet mesela bêjin ragihandina kurdî dûrî helbestê û ev e. Ne wisa ye. Mesela ev tiştekî edebî ye, ew tiştekî girêdayî çapemeniyê. Her du edebî ne lê her yek her yek cudabûna wê heye belê. Te erkê xwe çawa dî? Lêkolîn, warê lêkolînê yanî wek ana te anî ziman rêk dûdirêj e. Gelek xar hene, gelek kelem hene lê wilo xweşbûnek tê de heye. Pêşiyê ana Mir Mihemed Şêxo bû lê di di pêrê ew jî ew jî bi xêra Xwedê jê xweş be mamoste Masûmê Seyda. Belê. Agê Seydayê Cigerxwîn helbestek li ser gotiye. Li deverkê em li hev rûniştibûn, wilo pirsek ji ji min kir, got, Miş'el ana tu tu ji xwe re nabê çi, tu dibînî bîranîna rojnamegeriya kurdî çê dibe her sal, gelo yek tê di mijûl bûye çilo di wî heyamî de bi navê Kurdistan derxist li li paytexta Misrê li Qahîra. Di heyamê Osmaniya de û çilo millet qir dikir û yanî çi çi hebû heta gi Miqdad karîbû vî karî bike. Bi rastî ev pirsa wî di mejiyê min diçû hat min ji xwe re kir karek. Ew jî silav û rêz ji bo wî mamostê min Xalid Cemîl Mihemed ew wek korsek a lêkolîna ji me re vekir. Yanî bi erebî el menhec el ilmî li dirasat wel buhûs. Me baş sûd jêr wergirt. Îja wek mesela dibên evê zanîngeha heleqet behs a me ev bû. Îja di ser 60 heftê jêderî ez lê vegeriya me heta ji Cerîda Kurdistan bigir Rojnama Kurdistan a Nemir Miqdad Mithat Bedirxan û heta bi ev govar û rojnameyê ê gilvir derdikevin. Îja me ew jî kirine qonax, Cerîda Kurdistan, qonaxê ê Bedirxaniya ew hawar û roja nû, stêr û a. Bi rastî karekî westandin tê de heye lê karekî xweş yanî. Ez bê ez dibêjim bêtir me re hewcedarî lêkolîna yî. Belê bêguman. Em wê teqez jî bikin ev lêkolîna te tenê ya nivîsî nivîsandinê ye. Girêdayî kovara û rojnameya ye. Ti girêdana wê bi radyo, televîzyon bi vana nîne. Ji ber yanî. Navnîşana wê a nivîskî ye. Erê xuya ye. Yanî rojname û govar tenê. Spas ji bona her helbestê ku te îro di riya bernameya me de bi me re da parvekirin. Em nêzîkî bi dawîkirina bernameya xwe jî tên. Tu bixwaze di dawiyê de mamoste taybet ji bona karê nivîsandinê. Karê helbestvaniyê, lîkolînê, bi giştî ji bona karê taybet yên nivîsandin û bi zimanê kurdî tu tiştekî bibêje û pê re pê re jî axaftina xwe yê dawî bêje kerem bik. Belê, destpêkê zor zor spas ji bo te û ji bo hemû karmendên qenalê Stêrk TV ku ev derfet da me û li hema çirûsknî li ser jiyanê. Lê Wekû hêvî yanî wekû hêvî xwezî xwezî derfetek ji zêr ji me re hatî. Yekîtiyên me ê nivîskara em em nakevin warê ê rêxistinê ê partiya wan di. Ê nivîskara tê binere çarpênc yekîtî hene. Û ez di Komîta Rêveber a Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriye de me. Xwezî ev yekîtî tev di bibin yek û û derfet hatî ji zêr û derdora me tev di agir e. Yanî ez karim bi ji kezeba şewitî bibêjim ez qurbana vî miletî tev dî bim destê xwe têxin destê hev di û îdeolojiya piçikekî bidin hêlekî Derfet ji zêr e û derdora me tev di gurê har in. Û spas ji bo. Spas dikim. Spas ji bona beşdariya te ji bo bernameya me ku tu ji bajarê Hesekê îro bû mêvanê bernameya Rojbaş Kurdistan. Dest û hestê te sax bin li ser nivîsandin û vegotina van helbestê hanê jî. Û spas ji bo her axaftin û nirxandinê te dubare gelekî spas dikim. Spas ji bo we jî. Gelekî spas. Bînerê me dubare spasiya tevahiya mêvanê bernameya xwe ya îro dikin. Pir mijarên xweş hatin vegotin, pir mijarên xweş derî ji bona wê hatin vekirin û pir nîqaş ji bona wê dibe ku têkevin nava rojeva me de. Lê dubare spasiya wan dikin. Em diçin li dosya xwe ya çand guhdarî dikin, temaşe dikin bibûrin û vê dera de taybet ez ji bona we dibêjim bi xatirê we bi hêviya ku roja we her her di nava kêfxweşî û dilşadî her wiha serfiraziyê derbas dibe. Dubare dibêjim bi xatirê we.